Temaşevanên hêja ez ê çend gotinan ji we re bêjim li cihekî binivîsînin wê rojekê ji we re lazim be. Rêkeftina dehê Adarê sal 2025. Duh dehê Adarê bû 2025 duşem bû. Îmzeyeke General Mezlûm Ebdî li seranserê dinyayê bû rojev. Tiştekî dirokî çê bû bi rastî. Di dîroka Kurdan de binêrin cara yekemîn e berpirsekî Kurd, Kurdek li gel serokê Sûriyê bi fermî rêkeftinekê îmze dike. Fermandarê Giştî yê Hesedê Mezlûm Ebdî û serokê Sûriyê Ehmed Şera rêkeftineke ji heşt xalan îmze kirin. Hûn nerîna min bixwazin, Rast e, tiştekî zêde ji bo Kurdan tê de diyar nabe, lê gaveke baş e. Çend tiştên girîng ji we re bînim ziman. Çi ne? Yek, Amerîka rasterast serpereştiya wê rêkeftinê kiriye. Ji xwe Amerîkiyan ew bi helîkopterê birine, parastine, piştre vegerandine bargeha wî li Rojavayê Kurdistanê. Hevdîtina General Michael Corella û fermandarê Hêzên Sûriye Dem Hêzên Sûriye Demokratîk Mezlûm Ebdî bi xwe Corella hûn dizanin fermandarê giştî yê hêzên navendî yên Amerîkî ye. Piştî hevdîtina wan her du generalan ev rêkeftin li Şamê hate îmzekirin. Sê, HSD wê di nava artêşa Sûriyê de bi taybetmendiya xwe bimîne. Ev gelekî girîng e. Dibe ku weke lîwa bimîne yan jî weke feyleqekê be. Lê wê taybetmendiya xwe di nava artêşa Sûriyê de biparêze yanî nayê hilweşandin. Vê ji we re bêjim yanî êdî tu heceta tu welatekî tu aliyê namîne ku êrişî HSDê bike. Dibe ku navê wê jî were guhertin. Rêveberiya Xweser jî dimîne. Hinek guhertin di nava Rêveberiya Xweser de çêdibin. Tiştekî din. Dosya şerê li dijî DAIŞ'ê jî di destê kê de wê bimîne? Ne di destê hikûmeta Sûrî de lê wê di destê Hesedê de be. Ji bo pirsa Kurd li Sûrî ev ev gelek kes vê meselê munaqişe dikin, gotûbêj dikin, dibêjin pirsa Kurd zêde di vê rêkeftinê de nehatiye ziman. Rast e. Yanî me Kurdan dixwest bêhtir hatibe behskirin. Ji bo çareserkirina pirsa Kurd li Sûrî wê çi bibe? Wê şandeke Kurdî were avakirin, wê biçe li Şamê dest bi dan û standinan bike. Ew şand wê di encama diyaloga Kurdî-Kurdî de çêbibe. Ne dûr e, dibe ku di van rojan de diyaloga Kurdî-Kurdî tişek jî derkeve. Tiştekî din bala min kişand. Çi ye? Di nava rêkeftinê de li şûna gelê Kurd gotina civaka Kurd hatiye. Yanî ev ne zêde bi dilê min e, ne zêde bi dilê we ye jî ji ber ku li Sûriyê Kurd ne civak in, Kurd gelek in yanî. Civak û gel ji hev gelekî cuda ne ez vê ji we re bêjim. Yanî dema ku te got civak bêhtir meseleyên civakî ne, meseleyên yanî zim çawa ji te re meseleyên çand û tiştekî din e lê mesele ku bû gel, mesela cografya ye, mesela netewe ye, mesela siyasî ye. Ev cihê gotûbêjê. Xaleke din jî heye, di rêkeftina ku hatiye îmzekirin de gotana gotara yanî gotina Komara Erebî ya Sûrî tune ye. Yanî nehatiye nivîsandin. Li şûna wê çi hatiye nivîsandin? Dewleta Sûrî hatiye nivîsandin. Ev jî baş e, Kurd naxwazin gotina Erebî bêguman bimîne. Wan dîmenan binêrin temaşevanên hêja. Ev dîmeneke ji rêkeftinê, ji îmzekirina wê rêkeftinê ku ji aliyê General Mezlûm Ebdî, Fermandarê Giştî yê Hesedê û Serokê Sûriyê Ehmed Şera de ye. Dîmenekî bêguman min got dîmenekî dîrokî ye. Kî çi dibêje bira bibêje. Di dîroka Kurdan de li Sûriyê cara yekemîn e ku Kurdek, berpirsekî Kurd rêkeftinê li gel Serokê Sûrî îmze dike. Min got rêkeftina dehê Adarê di nava Kurdan de hem li derveyê Kurdistanê hem jî nava Kurdistanê de gelekî deng da. Hemû kesên ku li ser axifîne erênî axifîn yanî baş dîtin, gaveke baş dîtin. Hemûan gotin rast e, ne temam e lê gaveke baş e ber bi temambûnê ve. Lê pêşwazî kirin, pêşwaziya wê rêkeftinê kirin, baş dîtin. Aliyên siyasî yên Kurdî jî gotin tiştekî baş baş e, pêşwaziyeke germ li wê rêkeftinê kirin. Me nerîna hinekan ji we re anî ser ekranê lê temaşe bikin. Aha, baş e. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî pîrozbahî li rêkeftina di navbera Mezlûm Ebdî û Ehmed Şera de kir. Serok Nêçîrvan Barzanî li ser platforma X nivîsand ku ew pîrozbahiyê li biryarên yan jî li birayên xwe yên li Sûrî dike li ser rêkeftina di navbera Serokkomarê Sûrî û Fermandarê Hesedê de dibêje ew rêkeftin nexşerêyeke guncaw e ji bo pêşeroja Sûrî û qonaxeke veguhêz a rast e. Her wiha diyar dike ku ew tekeziyê li ser alîkariya Herêma Kurdistanê ji bo aramî û ewlehiya li Sûriyê dikin. Serok Nêçîrvan dibêze dibêje pêwîst e mafên hemû pêkhateyên Sûriyê werin garantîkirin û di avakirina Sûriya azad de beşdar bibin. Serokê Yekîtî Nîştimanî Kurdistan Bafil Celal Talebanî jî di peyamekê de dibêje ew bi germî pêşwaziya rêkeftina Mazlûm Ebdî û Ehmed Şera dike. Wê rêkeftinê weke gaveke girîng û erênî dibîne ji bo xurtkirina jiyan û xebata hevpar Di Sûriya nû de Bafil Talebanî got, Tiştê çêbûye riya herî rast e ku aramiya siyasî û ewlekariyê bi xwe re tîne û wan ji destpêkê ve jî daxwaza wê yekê kirin û ew ji bo wê yekê jî xebitîn. Serokê Yekîtî eşkere kir ku ew gav mafê gelê Kurd li Rojava û hemû pêkhateyan diparêze, ew hêvî dikin, bibe destpêkeke nû ji bo avakirina welatekî demokratîk. Her wiha got, Li ser daxwaza gel ku destûr bingeha xebat û hevpariyê be, weke her dem ew ê piştgiriya birayê xwe Birêz Mezlûm Ebdî ji bo bicîkirina aşitî û aramiyê li navçeyê bike.